Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Dirbêsiyê ye, Endezyar Hisên Mehmûd wê ji Elmanya bi me re be. Dema te xweş be mamosta Hisên, tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we xweş, dema radyo we xweş û kesê ku li me guhdar dikin. Spas. Silav û rêz. Pîroz bi xelat û serkeftina te bi hêviya serkeftinên din. Gelek gelek spas. Mamoste Hisên em dixwazin tu destpêkê di hinekî bi kurtasî tu behsa jiyana xwe bike li Sûriyê. Qonaxên herî giring di jiyana we de çi bû? Li Sûriyê sala 1988 ez dayik bûm li bajarê Dirbêsiyê. Belê. Li ew der li Sûriyê yanî wek wek van Kurdê me hemiye yanî li wir em me jiyana xwe li wir kir yanî emrê min pênc salî bû tê bîra min eger min dixwazin dixwazin qala behsa muzîkê bikin pênc salî min dest muzîkê kir. Taban bavê min gelkî min şecand di warê muzîkê de ehlê min şekil am yanî raxist bavê min. Belê. Û ji min tembûrek kir ew çax û min dest pê kir bi tembûrê wilo teşcîa bavê min û di wextekî dixwazim vî tiştî bêjim jî ser mesela hunerê û tembûr li cem me tiştekî eyb bû di nav miletê me de û ji ber fedî dikirin digotin yanî nû alî li alî me ji wan digotin aşiq ya jî mitirb li alî Qamişlo Amûdê. Belê. Taban ev tişt şaş ji ber ku ev tembûra han kultura me yî ev tembûra han kultura me rahişt muzîka me rahişt seqafeta me kultura me rahişt ji ber wilo ez dîsa jî dibêjim min û silavê xwe bavê mana ew jî li Dirbêsiyê li me guhdar dike ez dibêm ez gelekî gelekî şukrayî dikim û her bijî jêr ku ew çax yanî de'ma min kir û teşcî'a min kir ku ez li vê aletê xebitîm a ku kultura me ra cî. Baş e. Mam Belê, fermok. Erê, ca yanî destpêka muzîkê wilo bû pênc salî bû û di ber jî me medrese jî dixwend. Wek hemiya yanî em diçûn îbtîdayê, medreseyê îbtîdayê, edadî û dû re me bekalorya çêkir û piştî bekalorya te dî ca me re dere camia wê çaxê me hendesa îtîsalat xwend li Camia Tişrîn. Belê. Wilo derbas bû. Em ê bên li ser xwendina te hûn derçûne ji Zanîngeha Tişrîn beşê endezyariya elektronîk. Piştî te xelas kir mamosta Hisên te çi kar kir? Li Dirbêsiyê yan li Qamişlo? Erê. Piştî min xelas kir ev ev şer çêbû li Sûrî zehmet bû ez kar bibînim li Sûrî. Ez vegeriyam Dirbêsiyê min ne karê hunerî kir bêtir ji karê hendesê li Dirbêsiyê. Çend çand û hunerê Dirbêsiyê çêbûn wê çayê ava bûn. Kêfa min ji gelekî hat min dixwest ez vî karî bikim. Teban ev tiştaya jî tewî bû yanî bê pere bû. Min kir hinekî teqrîben salekê di çend navenda min kar kir û piştî wê min dî zehmet yanî jiyan zehmet li wê dekê ez derketim Kurdistanê. Belê gelek miletê me wê çavê. Mamosta Hisên ez ê vê pirsê bikim ji ber ku tu biçûkanî muzîk bala te dikişand ji ber çi te muzîk nexwend piştî bekalorya wek akademî? Suala gelekî xweş e. Bi rastî min dixwest ez muzîkê bixwînim. Lê bes ew konservatuarek tenê hebû jê dibêjin Mehad Alî li muzîka konservatuarek tenê li Şamê hebû. Ew jî muzîka klasîk diderisan û mejalê tembûrê ya jî bisqê lê zehmet bû. Yanî heta ku hebaye jî gelek yanî divê gelek wasite jê re lazim bû tişt miştê wilo fe zehmet bû. Ev xeyar ji min zehmet bû ino ez ixtiyar bikim ez muzîkê bixwînim. Û a di jî Yanî piştî vê meselê nû ku mero bixwîn li wê de pênc sala Mehd Alî ya konservatuar mero bixwîn ka piştî wê ka wê çi musteqbel bi yanî ne şixul heyî ne tiştek heyî û ne û mosîqa me ji li wê de ke yanî ne ew mosîqa a merxûb bi fe ji ber wilo ez mutar bûm min tişkî din bikim yanî li ber mosîqa de. Baş e. We heyamek li Başûrê Kurdistanê we qedandiye em dixwazin tu hinekî behsa wê demê jî bike. Bi rastî li Kurdistanê nêzîka salekê mam di şirketek Tirkî de muhendis şixulîm, muhendisê ê kahreba û ê jê dibêjin selamê li mîheniyê. Li wê de yanî karê hunerî teban min nekir, hom karê hendesê kir li wir dişixulîm wek koçberê me giş ay hemiyek ew ji fedrax pê derketin Kurdistanê ew ez jî wek wan derketim wir ji ber ku yanî emel nemabû li Sûriyê nom li Sûriyê bînim fe li wir ez hew şixulîm yanî salek li wir şixulîm û piştî wê caz car vegeriyam Sûriyê. Piştî ku li vê şirkê şixulîm a Tirkî. Belê, we biryar da ku hûn koçber bibin, koçberiya dûr hûn berê xwe bidin Elmanya. Em bên li ser destpêka te li Elmanya te çawa kir? Destpêka li Elmanya wek hemû ye, yanî ê hatin Elmanya mero ewel şî dikeve kampa dû derê wilo derê wilo zehmet. Derbas dibin di heyata mero di li vê de destpêkê zehmet û di ca mero dûra der medresa di elim ziman û dikeve van korsa di korsê zimana ê zimanî elmanî û ca piştî ziman divê mero ji xwe re ca bifikir ka mero çi bike li vê de. Fe ê me min berê xwendibû min dixwest ez di cî de ziman xelas kim û ez bi rastî ez bişixulim yanî ez zû bişixulim. Belê. Ca zehmet bû yanî mesela şehadeyê sûrî û li vê de ji wê dibêjin teedîl meedîl tiştê wilo zehmet bûn. Wext jî dixwarin fe me ev fikra ji bala xwe avêt min ji ewil dest pê kir car min ziman xelas kir û ziman ez ketim cam'a de yanî wek dibêj sefê ewil ji sala ewil ez ketim dîsa hendesa nefs hendesa ku min sûrî xwend a îtîsalat elektron min li vê dekê bekaloriyos li cem el sûrî 5 sal bû li vir 3 sal û nîv in jê dibêjin heft semester heft fesil yanî min bekaloriyos xelas kir û piştî bekaloriyos min majistêr jî xelas kir yanî Belê. Ew jî du sal bû. Di warê xwendina te de kesî alîkariya te kir? Dîsa jî ê ku kesê ku li Sûrî û li vir jî dema min dikirin û teşcîa min dikirin ehlê min bûn yanî bavê min û cam bûn bilexes û xwehê min û birayê min bûn ê ku dema min dikirin û tesîra wan gelek hebû û ez vê xwendinê ez pêş bixînim yanî. Belê. Hûn li welat endezyariyê endezyarê elektronîk bûn we li Almanya carek din we ev beş xwend. We çi li xwendina xwe zêde kir mamoste Hisên? Yan her du xwendin wek hev bûn? Bi rastî ferq mezin e yanî her du xwendin dewletek pêşketî wek Elmanya nayê qarnan dewletek jê dibêjin tedî dewlet dewletê virê Ewropî û Amerîkî ji wan dibêjin duwelê namî ew duwelê alem tal ji wan dibêjin yanî li cemaetê me feqîrê muhendis xelas kir xwendina xwe û cî tinebû bişixule praktîk tinebû yanî emelî tinebû her şirkata wan ji ber lo xwendin nezerî bû. Xwendina yek tiştek nezerî bû fe ew li xwe zêde nedikir yanî bi qasî teebî ser xwe teebî bekalorya gelekî teebî komek elemet danî çû camia jî gelek mewad diqedimandin bes emeliyen fikrekiş nezerî bû yanî nedigiyaş ino bibe tetbîqî bibe emelî. Ema li Elmanya ev tişt tune yanî mesane li vir hene şerîkat li vir hene û xwendin jî yanî new'iya xwendinê bi gelekî bi gelekî ferq heye yanî meriv gelekî li xwe zêde dike di warê êmî henî di warê şixul de. Belê te master jî te bawernameya master jî wergirt? Erê. Li ser çi bû? Li vê dekê ew jî mixalif. Naveroka mastera te li ser çi bû? Bi rastî majistêr meşrûekî min di ser hebkî zehmet ji temaşevan re ez wesif bikim ez ê bihalim qeder imkan ez sehl ji wan re şerhînim. Ew jî di warê elektroniyat û kehreba de bû. Bes ca min dihawiland ez hinek tiştî hene ji wan dibêjin muadelat tefaduliyê di ilmê riyadiyat de ew muadelat tefaduliyê yani gelek umurê meşakilê tebîa de ê teknîkê de jî Bi van muadelê tefadulî hel dibe. Fe ez di van tişta dixebitîm yanî ez ê çi rû hilûla bînim ji van meşakilê ê hendesa kareba de ê ki hel dibim diriya van muadelata, muadelê tefadulî ji wan bêjim. Belê. Dema te ev beş te dixwend li Almanya kes Kurdê Rojava bi te re hebûn? Yan tu tenê bû? Rastî tune bûn na. Ez tenê bûm. Belê. Ez tenê bûm. Em ê bên li ser piştî masira te anha tu çi karî dike û li ku derê? Bi rastî di ber majistêr jî min piştî bekaloriyos xelas kir ez çend derat ez şixulîm devera ez şixulîm yek jê meheda Max Planck bû jê dibêjin bi erebî jê dibêjin Yebhas el Feda li Munich bû ez nêzîka heft heşt mah li wê de şixulîm Belê. Di ber piştî piştî bekaloriyos bû ve hanî piştî hendesê û di ber master jî min tedrîs dikir jê dibêjin li vir Derê ku Ausbildung li wan çêdikin bi erebî medarisê mî henî cem me hebûn, cem me jî meahid bûn, meahidê tî qeniya mî henî ca derê ku meselen xelk diçûnê û du sala ya sê sala wek meahid dixwendin ca dûra dibûn ya kehrepçî ya jî mîkanîkî fe li van dera jî ez ana hîn jî li van li vî cî ev meahida mî li medresa mî henî ez tedrîsê dikim mada riyadiyat û mewadê kehreba li wê dest dersî. Belê bi zimanê elmanî. Eh bi zimanê elmanî û nêzîk yanî ji niha û mehkê eqda min xelas dibû bi wan ez ê herim ca şirketek din ew şirket bi nefs el wext mehede bihasi di camia Wolfsburg di vê de yî û şirket jî a aqmar sinaî aqmarê sinaî ê biçûk çê dikin ez ê di wir de bişixulim. Baş e. Berê ku em navberekê bistînin mamosta Hisên tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku vî erkî vî karî bi dest dixe? Ji çi nehê ji nehiya gul Elmanya xwendî ya ji nehiya Belê li Elmanya te xwendî û tu ketî van kompaniyê mezin de li Elmanya van şerîkatê. Bi rastî ez ez îtîlaem ser mewdûa tune ekîd hen xortê me ê li vê de di vî mecalî dixebitin û zumelaê me hen ê li vir ew jî dişixulin û ê şehadê xwe diedilînin û macistêra ez miteekid im û gelek hen bes ez ne muteli'im ser û ya tera kes heyî li vê dekê ew jî nefsa îxtîsas ew bes li Sûrî hebûn mir yanî hevalnî me hebûn. Ji Rojava ego nefsa fir'et xwendin yanî zumelaê me hebûn. Baş e. Navberek kurt em ê vegerin pirsê xwe. Carke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî Mesîret Muxterib. Mêvanê me Endezyar Hisên Mehmûd. Carke din tu bi xêr hatiye Mamoste Hisên. Min sax bûn Xwedê ji we razî be radiya wê delal û kesê ku li me guhdar dike. Spas. Mamoste tu dibêje tu piçûkanî mozîk bala te kişand ji hunermend û mozîkjenên Kurd yan Ereb kî bêtir bala te kişandibû? Siwala gelkî xweş e. Pênc salî wextê gi bavê min ji mir tembûr anî, ew bi xwe hadise gelkî sudfê bû yanî tembûrek xerebe ye hineka jêr anî xwest xwestin wê biselihîn ew jî yanî teslîhata rû tiştê wilo fend wan ew jî fenan in xwe ressam bavê min. Îca ew tembûr selihand û kêfa min jêr hat dîtin û ez îhtîmamê dîtin û ev şexef li cem min heye ji min re tembûrek piştî wê kirî û min dest pê kir. Îca fenanê ku wê çaxê min li wan guhdar dikir ji ber ku bavê min ew jî dîsa bavê min min şecand ji kasê ji mir tanîn. Kesê wek Mihemed Arif bûn, Tehsîn Taha bû, Mihemed Şêxo bû, Ciwan Hajo bû, Ayaz bû yanî ev hunermendê min î mezin yanî Aram Dîkran bû ev ê Kurd bûn yanî û ê Ereb jî ê aliyê Misir bûn yanî bêtir ê ji wan dibêjin mosîqa a tereb wek mosîqa Umm Kulsûm, Simbatî, Zekeriya Ehmed, Qesebçî, Mihemed Ebdulwehab, Ferîd Atreş ev ê mosîqa Ereb bû. Ê mosîqa Tirkî ê gi bêtir min wek dibê înspîrasyona xwe îlhama xwe jî di esbê de yanî di baxlemê de min ji wan min jê kişand Arif Sax bû yanî ew kasetê han wê çaxê Belê. Aniha tu çawa huner û awazên folklora kurdî dinerxînî? Bi nerîna te tu çawa tu wana dibîne? Bi rastî kultura me û folklorê me gelekî zengîn e, yanî gelekî mezin e. Em tên aliyê mesela Qamişlo, em Mihemed Şêxo dibînin, em Mihemed Elî Şakir dibînin, em Bêbuhar dibînin, em vê medresê dibînin, ev medresa mezin, em Aram Dîkran dibînin, em Ciwan Hajo dibînin, em derin hêla Dêrikê mesela em Cezîra Botan, em ew jî Rengekî û lewnekî û teyarekî din dibînin ji mosîqa me yê kurdî. A gon bêtir wê jê dibêjin heyranok û tişt miştê wilo mosîqa vî rengî û heta di îqaetê wan yê koçerî û tiştê wilo em derin bi aliyê Zaxo bi aliyê Badînan em Tehsîn Taha û Ayaz dibînin ew jî rengek e. Em bi aliyê mosîqa me yê kurdê me yê tirkî derin ew jî rengek bi aliyê ê Îranê derin yanî gelekî gelekî zengîl e. Bes mixabin yanî ev tişt giştik Çêbû di vê mosîqê de yanî ino ev zengîlbûn heye di vê mosîqê de bes nehat wek dibêjin bi erebî qewlibandin bi rengekî akadîmî ev mosîqa me. Ca ew jî ev jî xebatek bû min dixwest ez bikim yanî di vî warî de ino ez bihalîm qeder imkan ez rajim vê mosîqa a me a kurdî Belê. û têkeve warekî di îtarekî di akadîmî yanî. Teban di êm tiştekî min karîbû bikira di esfê de bû bêtir yanî quweta xwe giştik û enerjiya xwe giştik xistibû esfê de. Ez vî tiştî bi cî bînim. Belê, em ê bên li ser berhemên te Mamoste Hisên, di mozîk û awazên te de tiştê herî balkêş çi ye? Tiştê ku mielifandiye qeza te. Tiştê mumeyez di mozîka te de çi ye? Em ê behsa telîfa te bikin ser berhemê te çend yek in, lê tu mozîka rojavayî yan rojhilatî ye? Bi rastî tiştê ku min di vê min li esfa xwe li xwe zêde kir û ez dibêjim yanî tim ino ev mosîqa han a kurdî a ku ser bisqê lê dixistin, ser tembûrê lê dixistin, di daweta de lê dixistin ê min bi nisbê ji min re bi îtîbar min wê çaxê li mosîqa tirkî guhdarî dikir. Tirk me hebkî pêşketêtir bûn ji ber ku konservatuar jî dibêjin wê çaxê 1960 tişkî wa li wê dekê vekirin ev konservatuara xwe li Stenbolê ve wan jî nefsa kar kir raştin ev mosîqa a xwenî a tirkî a jî bin Volksmusik ya jî mosîqa şe'bî û anîn lê geriyan nav gund min da lê geriyan wê xistin îtarekî akadîmî de kesê wek Arif Sağ, Nîda Tufekçî, Elî Ekber Çiçek. Feca ê min jî ev fikra hanê min min dixwest ez wê jî ez bi cî bînim di esfa xwe de. Ino ez jî ev stranê me nî xweş, ev stranê me nî delal, ev meqamatê me, rengê me ino ez ser tembûrê bi vî rengê akadîmî ez lêxim. Ne wek ino her tim ew xweş wextê ku mero orjînal seme ser bisqê û ser tembûrê, ser têlekê lê dixin, ser heta kesê me nî daweta, hunermendê me nî daweta xweş lê dixin. Lê bes nebû wek ew warê akadîmî. Ca êm ev muhawelatê min heta îro roj jî ev in muhawelatê min. Ev mosîqa hanê giştik têkef qewlibandin û jê dibêjin wek bê were tercimandin di îtarekî akadîmî bêtir. Belê, rengek cudayê bi taybet bi te. Em ê bên li ser berhemên te çend yek in û nav wan berheman kîjan yek a balkêş û a ku bi ser ket? Ê bi rastî ji xênî ev kes tiştê ku em kirin ev karê ku ez min dikir di warê eno tetwîr û tehdîs û tecdîd jê dibêjin ez nizanim bila bi kurmancî jê dibêjin çi ew bi ew mustelehê wan yê akademî bêtir bi elmanî jê dibêjin înterpretasyon ya jî. Terceme me wekar bêje û ev stranê kevin folklor gişî rajê û bitercimîn ser baxlemê bi rengekî cuda bi rengekî nih. Ev karek bû min dikir yanî ser warê mosîqa me yê klasîk û karê din ê ku li Elmanya min dest pê kir jî nû telîfê de bû nû mosîqakê çêkim çê dikir yanî berî salekê teqrîben albomek min jî daket bi hevalekî min li ser piyano azifekî caz e min qitaanî mosîqî çêkir Him mosîqa kurmancî tê de bû, ji rihê mosîqa me yê kurdî tê de bû, mosîqa me nî şe'bî teban. Belê. Û him jî tiştekî caz û tiştekî blûz ji vê mosîqa alemî tê de bû. Yanî ev ev cîsrê han min çêkir, mihawila ez çêkim navêna mosîqa me nî kurdî û mosîqa a alemî wek caz, wek blûz û teyaratê din ji mosîqa. Baş e. We herî dawî li Almanya xelata çandê wergirt çima tu hat hilbijartin û ji aliyê kî ve? Ev teqrîba heft salê min çêbû li Elmanya. Belê. Û ji gava ku hatim Elmanya di ber xwendina xwe jî min muzîk dikir. Wek dibê hacisê min çi bû nû ev muzîka kurdî a gelkî xweş e û ji me re xweş û em wê gelekî tezewuq dikin. Ez wê têxim vî warê hanê nû kesê xerb kesê li vê dekê lê guhdar bikin. Îca van min gelek meşarî çêkir, min gelek azifar, bi gelek firqa re destpêkir min firqak çêkir bi navê xwe, kontrbas tê de bû, piyano tê de bû, drums tê de bû. Em çar heb bûn. Fe min ev di vî warî de ez şixulîm. Min mosîqa kurdî bi mosîqa a elmanî re, bi mosîqa caz re, bi a blues re. Ew her çar elman bûn yan kurd jî na Na giş elman bûn, ez tenê kurd bûm nav wan. Belê. Îca qiteyê mosîqî min çêdikirin û tewzîa mosîqî min bi wan re yanî bela dikir yanî. Ev yek jê ji meşarî'ê bû, meşarî'ê ewil bû yek min dest pê kir. Piştî û ji xênî van meşarî'a meşrû'ekî din hebû a ku min mosîqa a kurdî orjînal min wê terh dikir ji ehlê Elmanya re ji bo nas bikin, tarîf bikin bi kultûra me. Min birê xwe Hesen re çêdikir. Ew jî azifkî baxlemeyê. Ew li baxlemeyê dixist, baxlema darê biçûk û min li tembûrê dixist. Fe ev emelekî serf bû yanî hew mosîqa kurdî bû. Tiştekî ne kêm û ne zêde tê de hebû. Bes me wek dibê me terceme dikir bi ser tembûrê ser baxlemê bi rengekî Em karin bêjin yanî ji heqê me em karin bar ila heddin me endo akadîmî. Heta lew me akadîmiyet nexwendî bes yanî ev cizê akadîmiyetê tê de hebû. Belê. Û ca piştî wê ez ketim warê eno kê hebkî mosîqa caz min kişand û a blues a a elemî. Ca bi xortekî re elman ew jî li piyano dixe esfê caze. Min pêr wek duo pêr çêkir, meşrûekî pêr çêkir. Ew meşrû ew jî mosîqa kurdî bû di nav mosîqa a elemî de yanî ev cisr me çêkir. Baş e. Piştî ev bajarê ê Wolfsburg ê zêr û nêm ev karê han dîtin û ev tiştê min kir dîtin. Nisbê ji wan re kêfa wan gelekî hat. Hem ji nahiya teknîkê a ku min lê dixist kêfa wan ji yanî îtîraf pê kirin û teknîk gelkî xurt e û gelkî baş e û qenc e. Û ji nahiya dinê û wek zengîlbûnekê ji kultura wan e û tiştekî neh ketî kultura wan de û jê hez kirin yanî. Fe ev caîze ji ber lo dan. Baş e carek din pîroz be mamoste Hisên. Gelek spas. Li rex Hisên Mehmûd çi ciyawaz îxtîlaf hebû hetanî bi ser ket di warê xwendinê de û di warê hunerê de? Bi rastî yanî wek eye xort kurd yanî hedefek hebû di bala min de. Hîn xwedê li Sûrî bûm yanî mirov li Sûrî ew mecal mecalê mezin ji me re tune bû ke kurd yanî. Em bê gelek ji miletê me yê kurd bê hewî bû di wextekî de. Gelek ji miletê me yê kurd bê medrese bûn di gundat. Gelek ji miletê me yê kurd bê camiat bûn di muhafaza Hesekê de. Lê dixistin heta Şamê û heta Lazqiyê ji bo xatirê şehadayek camiî bînin. Fe ev zulma han û ev îttîhada han ew jî wek teşcîekê bi ji me re ino divê em tiştekî bikin em xwe isbat bikin em xwe derxin yanî ji vî ji vê muanatê û Ev bû yanî mesdera mesdera îlhamê û mesdera a nejahê û a ev îrada xurt giştikî ji muanatê hat. Belê. Û ev rê tenê hebû yanî em ne ji û teban teşcîa ehl û ehlê min gelkî min şecandin û ne ji tebeqak ehlê min jî ne ew kesê ku ji tebeqak meselen em bêjin zengîla bûn ya aristokratî bûn ku perê wan hebûn tiştê wan hên tune bû ew tiştaya fe ev bû tiştekî me tune bû ji xwendinê pê ve bi rastî. Û ev xwendin sîlahê me wehîd bû wek dibêjin eger em karibin bêjin û wilo derbas bû yanî ber xwendinê. Baş e. Ji bo demên bê çi plan û projeyên te hene? Ê bi xwedê di warê muzîkê de berdewam e yanî niha ev xortê elman re êk Zdio pêr çêdikin Felix Asfê Caz albomek me nih wê wê gelekî nêzîk dakeve em ê bi hev re dişixulin anaka di vê albomê di stûdyo de û el û meşrûekî min din jî heye ew jî Mosîqa ew jî diwar ew giş teban xizmeta mosîqa me yê kurdî dê. Ew jî mosîqa kurdî bes bi rengekî ino îla hedin me hedasê tê de hebe bes ne caz û blues tê de be. Ew jî orîjînal bî bes ew jî piyano re yî. Ew jî. Meşrûayê albomekî heye û bi birê min Hesen re jî gelek konsertên me hene yanî nêzîk li vî bajar li Wolfsburg. Û di warê xwendinê ji xwe di vê şirkê de em ê ba em ê nêzîk em ê tê bişixulin û ev yanî. Di bala we de heye hûn vegerin Rojavayê Kurdistanê eger hûn vegeriyan wê projeyê vegerê çi bin? Bi rastî sualeke zehmet yanî Rojava tim di bala me de ye yanî em tim bêriya dikin. Ehlê min li wir in, bavê min cam li wir in, xwehê min li wir in. Ez tim bi wan mutewasıl im, ez bêriya wir dikim yanî min li wir çêbûne, ew kultura me ye û yanî 100% em ê vegerin yanî rok were em ê vegerin. Û ev tişt bala me de ye yanî ev tiştê ku ez li vir dikim, ev heflatê ku ez li vir çêdikim, konserê ku li vir çêdikim ez dixwazim li wir jî çêkim. Wextê ku ez derim medreseyê ez rê zarokê Elman didim, ez dixwazim rok ji roja ez rê miletê me yê Kurd yanî zarokê me yê Kurd jî ma hez çêbûn tiştê wilo çêbûn heyat vegeriya newan me selam tê hebe û meşakil û şer tê tine em vî karî bikin yanî ji miletê xwe re vî xizmeta miletê xwe bikin jî Rojava. Wek xortekî serkeftî hûn çi şîreta dikin li ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê? Şîreta we ji wana re çi ye? Bi Xwedê nizanim em eger ji heqê me ye em wan şîret bikin ya na yanî bes ez xwazim tişkî tenê bêjim ino zehmet ye yanî wextêk mero tê dewletek neh û zimanek neh û heyatek ji sifir dibelişe tiştê ez karim bêjim yanî ino bera sebir li cem wan hebî yanî ji ber ku zû bi zû nagê serî şixulê mero li Ewropa rast e heyatek xweş ye her tişt mutewefir e çêtir gelekî ji cem me. Lê bes ew jî mutetelebatê wê hene wek ziman, wek xwendin, wek şixul, wek tişt miştê wilo. Fe divê sebir li cem wan hebe û û ez dibînim yanî miletê me yê Kurd bilaxes yanî texsîr nakin yanî xortê me û keçikê me li vir giş dixwînin, giş dixwazin şehada derxin, giştik yanî ê ser xwe dikin û saeta wan gelek geleka xweş yanî. Saeta wan gişa xweş. Gotinek te hebe mamoste Hisên em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Ez dixwazim spasiya we gelekî bikim spasiya radya we ku yani îhtîmamê dide miletê me û xortê me û keçikê me nî ê li vê de êk dixebitin û jiyana xweşikî dikin saeta we gelekî xweş ku hûn îhtîmamê didin vî tiştî. Silavê min gelekî ji we re û ji taximê we re û ji kesê ku ji te re û ji kesê ku û kesê ku li mehemilan anha li me guhdarî dikin ji silavê min gelekî ji wan re û bilaxes ehlê me ê li Sûrî Êgê min gelekî bêriya wan kiriyê bavê me û ca me û her du xweyê me ê hîna li Sûrî û kesê ku li Elmanya jî ê ku li me guhdarî dikin xweyê me birayê min giştik an. Gelek spas ji bo te jî mamoste Husên ku îro tu bû mêvanê me serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Gelek gelek spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Endezyar Husên Mehmûd ku ji Elmanya mêvanê me bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî, Şîzer û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.